شەرێ سحێلا ji projeya netewîya Kurdî re serkeftinek bû. Di bin vî sernavî de Serkirdeyê Kurd Mamosta Seîd Omar, berpirsê Ofîsa Peywendiyên Niştimaniya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya gotarek dropala xwe de belav kir û behsa pîlanên dijminê Kurdistanê duê rojê de û şikandina wan ji aliyê pêşmergeyên roj ve qehremanên sedsaliya 21 kir. Mamosta Seîd Omar wisa gotara xwe dest pê kir. Wek berdewamiyekê ji pîlanên li ser Herêma Kurdistanê re dijmin û sitamkaran dixwestin ku Herêma Kurdistanê ji derdora wê ya cîografî û herêmî cuda bikin û pîlana wan ew bû ku Herêma Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê diriya dergehê Sêmalka û Bakurê Kurdistanê diriya dergehê İbrahîm Xelîl ve desteser bikin, da ku ji aliyê siyasî û cîografî ve herêm dorpêş bibe û ji aliyê aborî ve jî bixemqîne û laşê herêm û derdora wê ji hev bixe. Herwiha da ku rêl ber hevgirêdan û pêwendiya Kurdan ya netewî di navbera her sê parçeyên Kurdistanê de weregirtin. Pîlanê wisa dest pê kir ku şerê sihêla hêla leşkeriya sereke bû ji heşda şabî û artêşa Iraqê re, da ku herêm dorpêş bikin û xewnên xwe berdewam bikin hebûna Herêma Kurdistanê bi dawî bînin. Şer di heman dema ku tevgera hêzên Iraqî berev devera Silûpî ya li Kurdistana Tirkiye ve çûn dest pê kir. Amadekarî hatin kirin da ku piştî hêzên pêşmerge li Sihêla û Mehmûdiye û Ên Ewês werin şikandin dergehê İbrahîm Xelîl desteser bikin û bixin jêr kontrola xwe de. Piştre biryar bû dijminê Kurdistanê berê xwe bidin dergehê Sêmalka Pêşabûr yê sênorî navbera Başûr û Rojava de, da ku rêberev Hewlêrê ve bi hebûna xiyanetê jî bê berevanî vekirîbe wisa pîlan hatibû danîn. Lê wekû her car wekû hatine naskirin leşkerên roj biryar û gotina herî dawî di wî şerî de ya wan bû ku di şerê Ên Ewês de destaneka dîrokî tomar kirin. Wata û rastiya eqîde û bawerî û canfîdayiyê bi can û rewanê xwe da ku zarok û ciwan û jin û mêrên Kurdistanê birûmet û azadî bijîn vegerandine hiş û ramanên her kesî. Di berdewamiya gotara xwe de Serkirde Seîd Omar navê man û nemanê li wî şerî kir û got ku tevî topbarana bi mûşek û rokêtan ji aliyê çekdarên her du desthilatên Iraq û Îranê ve lê beramberî zîrekbûn û lehengiya pêşmergeyan nikarîbûn yek bostê di xalên pêşmerge de li xaka Kurdistanê pêşkevin. Beramberî wan da ku navê Kurdistanê bilind bimîne şêrên Barzanî bi canmerdî û moralekî berz rê li ber hovên demê girtin û kesên hewldan derbasî Kurdistanê bibin ji nav birin. Ji bo azadiya Kurdistanê gurzek pekrawan ji leşkerên roj ji nifşên Kurdiyên bên re serxwebûna Kurdistanê re xwe kirin qurbanî û diyar kirin. Umar serbar kir got nexêr ji her kesî ku nêzîkî Hewlêrê bûye ji Skenderê Meqdûnî, Holakoyê Meğûlî ta heresa Sewriya Îranê û heşda şabî û artêşên Tirkiye û Iraqê û xayînên demê re hemiyan hewldan Hewlêr û Kurdistanê dagîr bikin. Lê tev jî şikestin bi dest anîn, xewnên xwe li pey xwekişandin û vekişiyan, xiyanet û pîlanên wan eşkere bûn. Di şerên Bûrî de artêşa Iraqê û heşda şabî tekez kirin ku ne dewleteke niştimanî û ne jî welatî bûn û destûra wan bi Kurdan re digihîne hev. Tenê wan beramberî Kurdan kîn û dilreşî û şofînî heye. Aliyek xwedîxebat û canfidayî û xwîn û şehîd û mafe di ber mafê netewî û dewletbûna Kurdistanê de û aliyekî din jî xwedî pîlan û xiyanet û dûvbûna dagîrker û tawanbar û dijminên Kurdistanê ye. Serkirdeyê Kurd gotara xwe de amaje kir. Tanha hîn jî hejmareke berfireh nekiştiye ku şerê pêşmerge li Sihêla şerê hebûnê bû. Ji ber ku eger pêşmerge serkeftin bi dest neanîbane projeya netewîya Kurdî ta bi sed salî dê bi paşde ketibaye. Di wî şerî de wefadarên Kurd ku hejmara wan nêzîkî 6000 pêşmerge bû, karî bûn beramberî 300,000 çekdar û bi pêşketîtirîn çek ji aliyê dergehên Îran û Tirkiye û Iraqê û Sûriye ve vekirî ji nav bibin. Xewnên wan kesên bi tîpên pan di rojnameyan de dinivîsandin. Bay bay Kurdistan, tev jî beravêtî bûn, dibin pîlavên pêşmergeyan de bin axbûn. Alayên Kurdistanê hatin bilindkirin û dengê pêşmerge bi awayekî bihêz xak û asîman hejandin. Dijminê Kurdistanê reviyan û her tişt li pey xwe heştin. Piştî serkeftinê di wê demê de General Mansûr Barzanî di nav pêşmergeyên roj de sekinî û got hûn dizanin ku Serok Barzanî ji min bêhtir ji we hez dike û hûn zarokê wî yê herî nêzîkî dilê wî ne. Leşkerê roj her tişt di wê demê de ji bîr kirin û bi dengê bilind dengê xwe hildan. Bijî Kurdistan, bijî Serok Mesûd Barzanî em her dem amade ne.
Di dawiya gotara xwe de Serkirde Seîd Omar got ku di destana Sihêlê de pêşmerge pîlana tawanbarên demê ji nav birin û rayên netewî di navbera Kurdan de saxiştin. Wêrê nedan ku Kurd Kurdistaneke azad û demokrat cardî nebînin. Kesên canfîdayê Kurdistanê û xayîn ji hev cuda û zelal kirin.